Ez dikim ji vê pirtûkê bixwînim. Pendên Kurdî min da hev ji devê pîr û kalan, yani kal û pîran û dost û hevalan alîkar kir, gelkî di hevdana wan de tenê me dayê hev 3400 pend tê de ne. Kurd dibêjin derziya wî di ber serî wî de yî. Bêtir veya ji xortar tê gotin. Ê got hîne jin nanî be. Divê derziya wî di ber serî wî de yî. Kud here derre kêfa xwe yî. Kengî here derre, kengî vegere vedigere. Çima ne girêdayî bi tiştekî. Ne girêdayî bi malbatê re, bi jinê re, bi zaroka re, tiştî wilo jê nayê xwestin. Ji bo wilo divê derziya yî di ber serî wî de yî. Dikarê jêkî bê ji gavak bixwast tiştekî bik yan bi cîkî de here dikarî veya ji jêr bêje. Kêfa xwe yî. Derziya te di ber serê te de yî. Tu azad e, serfiraz e. Tu bi kud here tê her. Gavak ez dibêjim çîrovekirinê din jî li cem we hebin fermokin binivîsînin. Bêjin binivîsînin. Belê. Ya din Kurd dibêjin dengê ezmana nîşana baranê ye. Dengê ezmana nîşana baranê ye. Em nabên gurgura tavayê. Gurgura tavayê. Tavin birûskê ê got ji ezmana tê. Ev tav, ev birûsk xwe ew nîşana baranê. Ji ber ku piştî wê îja baran tê. Bi vî hawî. Em karin ev dikare ev tiştên xwezayî em bêjin ê got mere naz dike. Yan tu karibê jiyek jî berî ji xwe berî mirinê jî nexweşî tê. Berî kêfê jî tiştî xweş tê. Yani wek nîşanin. Nîşanin got wê tiştek were. Ana ava baranê ev bêr e. Tiştekî bi kêr e, tiştekî gelekî baş. Ji bo wilo divê dengê ezmana nîşana baranê yî. Ev jî yek. Ya din Kurd dibêjin çi? Derewîn carekê dixwe firavîn. Wey ev çi ye? Derewîn carekê dixwe firavîn. Çima? Belkî bi derewa xwe carekê karî wî bi rêk û pêk here. Belkî bi derewa xwe li cîkî firavîn kê bixwe. Belkî bi derewa xwe carkê perena şinka bistîne deyn. Lê nabe du car ji ber got ew cara pêşîn gavak hat naskirin derewîn e, derewçîn e, kes nema baweriyê pê dike. Tu nema nan didêyî, tu nema pera didêyî, tu nema kar jî didêyî. Haw te derba xwe jê xwar, tu nema guh didêyî. Tu nas dikî ev ya derewîn e ne ciyê baweriyê ê derewîn ê ne ciyê baweriyê û ê tiştê nerast dibêje. Ji bo wilo dibêjin derewîn carekê tenê dixwe firavîn. Derewîn carekê dixwe firavîn. Ji ber got ne durist e, ne tiştê rast dibêje, ne cihê baweriyê. Ya din Kurd dibêjin deriyo tu dar bî serê min sitar bî. Deriyo tu dar bî serê min sitar bî. Ê têbê çi? Divê deriyo tenê tu dar be, yani Xwedê bik tu dar be û stara serê me be. Yani got ev xanî ne got bê derî be. Ji ber got çê nabine? Bila derî be, bera te biparêze, malbata te ji diza, ji sermê, ji seqemê, ji her tiştî biparêze, bila dar be jî stara serî be. Ev tê em karin tenê ne ser derî jî tê gotin. Ne ser derî tê gotin. Dikaribêje ji xwe carna jin dibêje yani wek dibêje bila zilamê malê hebe û bera wek mêşekê li dîwara be yani kal be pîr, kal be bibûrine pîr, pîr ser jina tê gotin. Kal be nexweş be çi bi lê bila hebe. Ev jî em bêjin sermiyanê malê bila hebe bera ne wilo gelkî şek û jêhatî û zana bû û gelkî karçî. Lê bila hebe. Ev jî wilo yî. Birêvekê em dibêjin deriyo tu dar bî serê min sitar bî. Ev e heye. Ya din Kurd dibêjin destê dê reng rûwê qîzê. Destê dê reng rûwê qîzê. Qîz
Ez veya dipirsim. Çima dibêjin keç, çima dibên qîz. Kengî dibê keç, kengî dibê qîz. Karin veya ji bêjin. Ji xwe qîz ago gihiştiye ya ciwan e ya go berî mêr bike. Di wê dema berî go mêr bike. Ji xwe piştî mêr bike dibe jin. Vî havî. Îja dibêjin destê dê reng rûyê qîzê. Ji ber ku qîz gava keç bijî, keçik bi, çûçik bi ew perwerdiya dêyî. Dê wê perwerde dike. Bêtir nêzîkî dayika xwe yî, bêtir nêzîkî ca xwe yî. Yani rêka ca xwe dimeşîne. Ev li ser naber û gelek pendê Kurdî jî hene li ser dê û dota, dot ew jî qîz e, keç e, hene û têkiliyê navbera dê û dota de. Ya din Kurd dibêjin destê merda dermanê dila. Destê merda dermanê dila. Ma hew bixwe ne dest dibêj ne got destê xwe bigîn te bû derman. Na. Ji ber ku qencî jê tê, başî jê tê. Kare tişkî pêşkêş bike, tiştekî baş bide kesê dora xwe ê pêdiviya wan heye. Kare bide ji ber ku wilo dibêjin destê merda dermanê dila. Kîjan dil? Ew dilên ku pêdiviya wan ji alîkariyê re heye. Destê merda dermanê dila. Ya din Kurd dibêjin destê min diz e, dilê min dileriz e. Dileriz e, vî rengî dileriz e. Destê min diz e, dilê min dileriz e. Çima? Ber ku dest gava diziyê dike, naz dike, me jî naz dike ki ev kar şaş e. Ev kar neyasayî ye. Civak wî erê nake. Ji ber vî hawî tirs çê dibe. Ev tirsa hanê dihêle ku dil bilerize, dil bitirse. Ji ber vê yekê jî dibe destê min diz e, dilê min dilerize. Ya din Kurd dibêjin dewsa şêran kund dikin sêra. Sêra. Dewsa şêran kund dikin sêra. Ev çima? Şêr kettine. Şêr lawaz bûne. Şêr li vir nemane. Îja kund, rovî tiştê din ew bûne îja sermiyan û pêşkêş û nizaç. Ev tê ser rewşa ramyarî jî û karin ser rewşa civakî jî bêjin. Dikarin ser gelek rewşa vê pendê bêjî. Di jiyana xwe civakî de jî hûn dibêjin. Dewsa şêra kund dikin sêra. Dewsa şêra rovî mane, mixabin. Ji ber vê yekê ew civaka ku şêr nil here û birêveber bibin rovî, rewşa wê civakê gelekî zor e û gelekî dijwar e. Yan dawî. Kurd dibêjin dewran timî bidorin, geh li jêrin, geh li jorin. Dewran timî bidorin, geh li jêrin, geh li jorin. Dewran dem, zemen. Zemen jî gotinek Kurdiyê. Ev zemen herdem bi dor e, digere. Carcarna mirov li jêr e, carcarna mirov li jor e. Carna bin dikeve, carna bi ser dikeve, rewşa cîhanê wilo ye. Geda belkî namînin geda bi ser dikevin, zengîn namînin zengîn, bin dikevin. Kesê em bêjin zordar li jor be dadikeve xwarê. Kesê bindestiyê derdikeve jor û hêvî dikim ji xwe rokê ji roja miletê me Kurd bindestiyê derkeve, azad bibe, serfiraz bibe, em jî bibin wek miletê cîhanê komara me hebe û em jî xwedî welateke azad serbixwe bimînin. Hêvî dikim û spas ji we re.